Dema we bi xêr be gudarên ezîz. Radyo Îrya Teze dest bernamaya xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Îrya Teze ji bajarê Moskvayê ez Bêla Stûrkî bi xêrhatina we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftî carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî dibin mêvanê bernamaya Civak û Siyaset yên ku weke 35 deqayan bersîva pirsên me didin derbarê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernamaya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Gudarên hêja mijara bernamaya me îro ye der barê bûyarên herî dawî li Herêma Kurdistanê, der barê rewşa ne yasayî ya navçeyên cihên nakokî yên dervayê îdara Herêma Kurdistanê û proseya erebkirinê li van navçeyan, rewşa partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê, behsa binpêkirina destûrê ji aliyê hikûmeta Îraqê ya 18 Şeybî ku sedema van kiryaran Guhertina demografiya Kerkûkê û derdora wê, pirsa girtina firingeyan û neşandina mûçeyê fermanberên Herêma Kurdistanê û pirsên din. Bernameyê Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina van pirsan û mijarên din yên rojane mêvandariya Birêz Elî Evnî siyasetmedar, endamê Encûmana Serokatiya Partî Demokrata Kurdistanê PDK, berpirsê Liqa 20 ya Partî Demokrata Kurdistanê PDK li Şêxanê kir. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasêwa bidim jînenîgariya mêvanê bernamaya Civak û Siyaset Birêz Elî Avnî. Elî Avnî sala 1967 an li bajarê Zaxo yê Başûrê Kurdistanê ji dayik bûye. Sala 1975 an digel malbeta xwe û malbeta Mistefa Barzanî dema şerê Başûrê Kurdistanê û rejîma Baasê derbazî Îranê bû. 16 salan Komara Îranê man. Sala 1991 an dema serhildana gelê Kurdistanê dijî desthilata Îraqê vegeriyan Başûrê Kurdistanê. Elî Avnî Îranê lîseya beşa aboriyê temam kir. Piştî vegerandina li Başûrê Kurdistanê li Unîversîteya Selahedînê ya Hewlêrê beşa edebiyata Kurdî temam kir. Piştî wê birêz Elî Avnî mastera edebiyata Kurdî dest danî. Pir salan li Unîversîteya Dahokê dersbêjiyê dikir. 1985 salê bû endamê Encûmana Serokatiya Partî Demokrata Kurdistanê, PDK. Sala 1998 an li ser cihê Sekreterê Yekitiya Xwendkarên Kurdistanê hate hilbijartin. Wê demê Birêz Elî Herva berpirsê Liqa 20 ya Partî Demokrata Kurdistanê PDK Şêxanî ye. Elî Avnî zevicê pênc zarokên wî hene li gel malbeta xwe li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dijî. Birêz Elî Avnî re ji stûdyoya Radyoya Rya Teze bajarê Hewlêrê em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr Birêz Elî Evnî, zor spas ji bo mêvandariya cenabê te di bernamaya Civak û Siyaset ya Radyo Rya Teze de. Demê we jî bi xêr û silav bo hemû serkar û karmendên Radyoya Rya Teze. Dest qewet bê ji we re. Spas kek Elî. Piştî hevpeyvîna me ya dawiyê zêdetirîn salekî derbas bê û çiqas bûyarên girîng yên xweş û nexweş çêbûn cîhanê Rojhilata Navîn bi taybetî li Herêma Kurdistanê referîndûma serxwebûnê ya 25 Îlonê nakokî navbera Hewlêr û Bexdayê ji kar destberdana Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî biryarên 16 Cotmeyê vindakirina Kerkûkê û derdora wê û gelek bûyarên din. Belê gelek spas wekî we amaje pê kir. Di wî hevpeyvîna dawiya me de hetanî niha me referandom bo serxwebûna Kurdistanê derbas kir we bi dîtina me eva mezintirîn destkeft û serkeftina gelê Kurdistanê ye ku me karî bi vê referandomê nîşanî dinyayê bidîn xwestina gelê Kurdistanê li başûrê Kurdistanê serxwebûn e. Ema eger civaka nêvdewletî rê nade me, eger yasayên sitemkaraneyên dinyayê rê li ber me girtiye, dagîrkarên Kurdistanê zordestiya wan heye lê îrade û xwesteka serxwebûnê hê jî bi quwet e, 93% ji gelê Kurdistanê deng dan bo serxwebûnê. Gelek cara em diçûn kor û civatên nêvdewletî ji me re digotin ku eva tenê Mesûd Barzanî daxwaza serxwebûnê dike, milet li pêwînî ne, xwestina milet tiştekê diye. Lê di vê referandomê de diyar bû ku xwestina milet û xwestina Mesûd Barzanî hevdu digirin, daxwaza serxwebûnê dikin. Mixabin bi alîkariya û bêdengiya civaka nêvdewletî û bi alîkariya taqimeka xwefiroşên navxweyî. Mixabin îradeya gelê Kurdistanê şikandin û li Kerkûk Kerkûk teslîmî Îran û û Heşdî Şe'bî û Iraqê kirin. Vî awayî umêda miletê me şikandin lê divê ez vê mizgîniyê bidim gelê me, serxwebûn pişka me ye, azadî pişka me ye, em ê paş de gav neavêjîn, dikarin me demekî rabiwestînin lê rabûna me ê biquwettir, bihêztir bibe û em vê gavê hêdî hêdî me kontrola wê birîn û jana şazdehî oktoberê kiriye. Niha em hêdî hêdî weteka nû didin ber xwe, bi awayekê nû bêne nav civaka nêvdewletî de û bi awayekê nû serederiyê digel siyaseta nerast ya dagîrkarên Kurdistanê li Îran, Tirkiya, Iraq, Sûriye em bikin û em rêyeka nû bidîn ber miletê xwe bi ci awayekê nû bêne meydanê. Gelek spas. Birêz Elî yekê Adarê 39 sal di ser koça dawî ya Mele Mistefa Barzanî derbas bû. Xelkê Kurdistanê serdana meqbera Mele Mistefa Barzanî kirin û çend deverên Kurdistanê jî dibên çalakiyên mezin yê bîranînê hatin lidarxistin. Tê gotin ku bi sedan Kurd meqbera Nemir Mistefa Barzanî ziyaret kirin. Kek Elî çawa derbas bû meresîma bîranîna Nemir Mistefa Barzanî? Di rastî de şoreşa ku Barzaniyê Nemir hilkirî givaştiya hemû şorişên berê, serhildanên berê ji Mîr Ce'ferê Dasinî hetanî Şêx Mehmûdê Hesîd, heta Şêx Ubeydullayê Nehrî, Şêx Seîdê Pîran, Seyid Rizayê Dêrsimî, Şêx Ebdulselam, Şêx Mehmûdê Hesîd û Qazî Mihemed e. Barzanî bi rastî jî kar kir ku şîna ku parçeyên belabela yên Kurda di têkoşanê de bin, tiştek bi navê netewe û xebata neteweyî ava bike û vê gavê ev agirê ku Êsiya ye, niha ew agirê şorişa Barzanî ye. Barzanî Nemir serokekê efsaneyî, serokekê çîvanokî yê lejenderî yê gelê Kurdistanê ye, yê bimîne di bîrdang û memoriya gelê Kurdistanê de heta heta û mafê wî ye ku bîranîna wî bi zîndî bê rakirinê. Bêguman niha Barzan bûye qîble, bûye rûgeha hemû neteweperwer û nasyonalîstên gelê Kurdistanê, her kesekê piçûkeka Neteweperweriyê tê de be li xwe dibîne li Barzan û li ser rêbaza Barzanî ku rêbaza hemû rêber û têkoşerên pêşî yê yê gelê Kurdistanê ne. Miletê me bi rastî jî bi rêz û bi hurmet seh dike, li muqabilî wê me hêzeka dî heye, mixabin bin tesîra çepên dewletên dagîrker yan neteweyên serdest de caşîtiyê bi wan dikin. Ne ne çep in, çepên kole ne. Bin destê çepê farisa, çepê turka, çepê ereba, Bin vî navê çepê Kurda nînin, çepê dagirkeran e. Eva hewl didin sîmbolên Kurda bişkênin, hewl didin rûmetê Kurda nemîne bin navê Tirk û Ereb û Faris. Em em xebatê bikin ku eva ew zulm e ya ku di dirêjiya dîrokê de li ser me bin navên dîn, bin navê sosyalîzm, bin navê komunîzm, bin navê lîberalîzm, bin navê demokrasî, kapîtalîzma dagirkeran e. Ya me bi neteweyî nîne. Belê rast e. Nemir Mistefa Barzanî rêberî Tevgera Azadîxwaza Gelê Kurdistanê yê herî berçav bû. Rehma Xwedê rihê wî be. Birêz Elî, di navbêra bajarokê Bineslavê yê ser bi Hevlêrê ve bombek bi otomobîlek ve teqiya bû. Di bên dencamê de du pêşmergeyên Rojhilatê Kurdistanê birîndar bûne mixabin yek ji wan jiyana xwe ji dest daye. Hat zanîn kî pişta vê bûyarê ye û bi destê kê otomobîl hatibû teqandin. Tu haş pê heyî kek Elî? Wellahî min tenê bihîstiye, min neşopandiye lê duh êvarî bû hêja encamên polîs derneketine lê em hemû di têkoşîna xwe de bo azadiya Kurdistanê de proje ne ji bo şehîdbûnê, proje ne ji bo yê ku bibin qurbanî. Ew jî têkoşerên Hîzba Demokrata Kurdistana Îranê jî mîna her têkoşerekê dî xwe amade kirine. Em Kurd dibêjin, Kurmanc dibêjin yê ku biçe mesiya bigire yê ter bibe. Belê, belê. Em em çûne şorişê, em ê şehîd jî bibîn, em ê birîndar jî bibîn, em ê dest û ling û çavê xwe jî ji dest bidin. Bêguman destê dagîrkera tê de ye bê hîç lêkolînekê. Ma wan xwe dijmindarî nînin. Têkoşerên gelê Kurdistanê ne û her kesek jî be bi seredavên wî yê biçe ba îtlaat û polîs û emniyeta Îranê. Belê, mixabin. Kek Elî, Serekwezîrê Herêma Kurdistanê li Davosê di hevpeyvînekê de ragihand, Münxênê civîna wî ya li gel Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî civîneke baş bû û got ewan li Davosê ji hev re civiyan. Hefteya bê ev dê car din li Bexdayê bi hikûmeta Iraqê re bicivin û pişt re jî birêz Nêçîrvan Barzanî gel Wezîrê Derve yê Amerîka civiya bû. Wana behsa çi kir û li ser çi rêkeftin? Encama civînan çawan bû gelo? Ewa rastî be, yanî vê gavê Amerîka bi xwe jî li hemberî prensîpên Woodrow Wilson sekiniye, Neteweyên Hevgirtî jî, Yekîtiya Ewropa jî li dijî prensîpên çarenivîsa gelan sekinîn yê ku me û Katalonya teqrîben di yek hefteyê de me referandomê xwe kirin, her du jî bi agir û asin bersiva me hate danê. Rûniştinên ku digel Ebadî tên kirinê divê guhdarên Radyoya Riya Teze wê bizanin ku miletê me li ber dem birçîkirineka dijwar de ye. Ji bo ku em miletê xwe biparêzîn, rizgar bikîn ji wê birçîkirin û kuştina hêdî li ser xwe, em rêyên dî ve bibînin. Lewma jî Nêçîrvan Barzanî hemû fedakariyekê dike, vê deriyekî veke li ber dem vê dijmindarî û dijminkariya ku tê kirinê vê carê ji Enfal û ji kîmyabaranê jî dijwartir e. Eva kuştineka hêdî. Mûnşin çi kirin û li Bexdadê û li wan hemû civînên ku hatine kirinê, heta Kek Nêçîrvan ku çûye Bexda jî, Lê ku tu ji min dipirsî, axiftinên xweş ebadî dike lê em di hember direwkertirîn, derewîntirîn rêberê dinyayê de sekinîne. Ecîb e. Direwkertir û direwkertir nîne. Têjka wer dereqa rewşa xelqê Herêma Kurdistanê kir. Rewşa xelqên herêmê çawa ne niha gelo? Hêdî hêdî jiyan dijwariyên wê bi serê xelkê me de diyar dibin. Hikûmeta Kurdistanê nikare meaşê xelkê Wekû lazim di demê xwe de bide, jiyana xelkê astengî pêketiye. Em li hemberî li cebheyê jî di hemberî şerekê dijwar mezin dane li miqabilî artêşa Iraqê û Heşd Şe'bî eva mîlîşyatên Şîiyan em li hemberî wana sekinîne. Eva jî hûn zanin bargiraniyeke zêde xistiye ser milê hikûmeta me. Lê miletê me tişt rewşên ji vê dijwartir jî dîtine em ê vê rewşê jî derbas bikin. Niha Iraq ambargo xistiye ser berhemên Kurdistanê meselen li ba me mirîşk hene, kartofle hene û fêkî meyweyê ku li Kurdistanê hene hikûmeta Iraqê nahêle derbazî nav bajêrên Ereba bibe tiştê me ne Tirk qebûl dikin ne Îran qebûl dikin tiştê me nava me de maye bê gumrik li Urdun Îranê li welatên der û cîran tişta daxil dike lê ême bi gumrik jî qebûl nakin em tişta bişînin. Ez dixwazin me birçî bikin miletê me li dijî hikûmetê rabe lê miletê me rewşê baştir ji hikûmeta Iraqê dizane. Me qe referandûm nekiribû wexta kîmyabaran çêbû, wexta enfal çêbû, wexta koçbarkirin çêbû, seferberlik çêbû. Eva mehane ne miletê me tê qirkirinê. Nêçîrvan Barzanî jî gelek cara daye xuyakirin ku ev helwesta Herêma Kurdistanê derbarê pirsgirêkên li gel Iraqê de zelal û eşkere ye û got, Ev dixwazin pirsgirêkan çarçowe destûra Iraqê de çareser bikin. Lê Bexdayê tu pêngavek bo çareserkirina pirsgirêkan neavêtiye û hat zanîn ku demeke nêzîk de ji bo bidawîanîna pirsgirêka nav Hewlêr û Bexdayê de şandeke pêya bilind ya ji Herêma Kurdistanê wê serdana Bexdayê bike û li gorî agahiyan heta niha jî got sê civînên navbera Nêçîrvan Barzanî û Ebadî de pêk hatin, encamên van civînan çi bûn, tiştek ne diyar e. Tê gotin bi saya van civînan rêkeftin li ser hin kêşeyan çêbûye. Hûn dikarin bêjin rêkeftin li ser çi çêbûye, kîjan pirsan? Belê, hetanî vê gavê li ser tiştekî rêkeftin çênebûye. Ew tiştê ku em rêk dikevîn, Ebadî diçe careka dî peşîman dibe. Ebadî dixwaze vê rewşê hetanî hilbijartinên seranseriyên Iraqê vê vê ew ê destî destiyê bike û me bikişîne û tiştekî neke. Em li hemberî yek ji herî derewîntirîn serokên welatên dinyayê sekinîne ku navê wî Ebadî ye her rojî virên nû dike. Bi destê xwe jî nîne yanî nava Iraqê jî de hemû ew wesa siwar kiriye her kes dijî Kurdan xeber bide, dijî Kurdistanê xeber bide yê dengên zêdetir bi dest bîne li hilbijartinên Iraqê de. Eger ne destûra Iraqê, makezagona Iraqê 55 maddeyên wê hikûmeta Iraqê bi cî nekirine. 55 madde. Û ev e eger vê gavê yasaya nêvdewletî hebe divê bi qanûn bi yasa Ebadî were girtin û Interpol bê wî bigire. Ji ber wê ku mîna mînyoya restorantan sere serederiyê digel makezagон yan destûra Iraqê dike. Ava dixwazin vê naxwazin, vê dixwazin vê naxwazin. Bi kêfa xwe kî bend, kî madeya destûr boyî baş ve dike, çiyê bi dilê wî nebe nake. Lê ciyan çira bêdeng maye? Wekû Îsmaîl Beşikçî dibêje, Kurdistan koloniyeka nêvdewletî ye. Yanî niha Kurdistan wekû devereka kolonî û hemû dinyayê ye. Amerîka jî, Ewropa jî, hemû dinya wekû koloniyekê li me mêze dike. Em koloniya hemûan e. Kurdistan dilê Rojhelata Navîn e. Rojhelata Navîn dilê dinyayê ye. Ew ê ku kontrola Kurdistanê dike, ew kontrola dinyayê jî dike. Lewma jî ditirsin ji hêza Kurdan ku Kurd bi serê xwe bin, ew ê nekarin wekû pêwîst îdareya Rojhelata Navîn û eva bikin. Lê me îsbat kir, me selimand di van 25 şeş salên derbasbûyî de ku em heval û hevkarê rewşa civaka nêvdewletî ne, em baîsê îstîqrar û emniyet û tenahiya dinyayê ne, em ne terorîstîn, em ne şerxwazîn, em miletekî aştîxwazîn û me Me eve bi kiryar nîşanî dinyayê daye. Birêz Elî, Heta roja îro firokxanayên Kurdistanê girtî ne û Serekwezîrê Iraqê dibêje ev dê bi merc dergehên firokxanayên Kurdistanê ji bo geştên navdewletî veke. Got jî heta mercên wan neyên cîkirin heta dehê salê din jî ev firokxanayê venakin. Hefteya borî li hikûmeta Iraqê dîsa car din biryara rawestandina geştên navdewletî ji firokxanayên Hewlêr û Silêmanî da û dîsa bi sê mehên din heta 31 Gulanê 2018 hatiye rawestandin. Heydar Ebadî çendin car soza çareserkirina pirsgirêkan daye, ji ber çi heta niha sozên xwe bi cî neanîn û niha Bexda bi çi awayî mûçe û bi taybet vekirina firokxanayên çareser dike? Bexda naxwaze çareser bike, qet tiştek çareser nekiriye, ji xwe eslen barastirxaneyên Kurdistanê îdareya wê di destê hikûmeta Iraqê ye. Ewa virra dikin ji bo yarî lîstikeka nav Iraq nav Ereba de ye ha em karîn kontrol ji xwe di destê wan de eger kontrola balafirxana di destê me ba ye Ebadî nekarîba bigire di destê wan de ye ku ew dikarin bigirin ema derewa dikin ber deriyê Hacî Umran li ber deriyê Perwîz Xan li ber deriyê Îbrahîm Xelîl li ber hemû deriyên qanûnî yên ser sînûr polîsê Iraqê ye polîsê sînûr heye polîsê gumrikê heye pasport rezîdens li destê Iraqê de ewa birin hemû tiştê reklam û propagandaya hilbijardina bi xwe dike. Hetanî vê gavê yek dînar jî nedane hikûmeta Kurdistanê, yek derî jî nevekirine. Lê miletê me berxwe dide, bi rastî jî em vê gavê li riyên dî digerin, nava milet milet li firsetên dî yên îş dikerin, li çandinê digerin, li sinatê digerin ku karê dî bikin, pişta wan girêdayî meaş nebe. Vê gavê hikûmet jî dest bi çaksaziyê kiriye, di nava xwe de vê prosesê dike. Ema tiştê herî şermezarî û eyb Bo mala Mam Celal û Îbrahîm Ehmed bû ku çûn vê ev ev protokol digel Iraqê kirin û Kerkûk û hemû ev devere teslîmî hikûmeta Iraqê kirin. Ku wana pênc roja Kerkûk teslîm nekirana mîna berxwedana miletê me li Efrînê ba niha yê danûstandinê me li ser sînûrên xwebûna Kurdistanê di rojevê de ba. Mixabin umîda milet şikandin û divê evayê biçin perên reş û qirêjên dîrokê de ê navê vana bi pîsayî bê nivîsandin. Heta yanî Serekwezîrê Iraqê gotiye, Hikûmeta Herêma Kurdistanê amadebûna xwe ji bo hinardekirina petrola Kerkûkê biriya boriyên petrolê yên Kurdistanê wê veke ku çawa Bexdad daxwaz dikir, yanî para Herêma Kurdistanê di petrola Kerkûkê de wê hebe gelo? Bêguman Heyder Ebadî di dawî hevpeyvîna xwe de yê ku em hîn bûne roja sêşembî hinek axiftinên tekrar hemû kelîse ne hemû her roj wan her sêşemiya wan a dibêje. Gotiye Herêma Kurdistanê sala 91 hetanî vê gavê bin destê Iraqê nemaye em ê Herêma Kurdistanê bikişînin bin destê Iraqê. Yanî dixwaze bi heman zihniyet bi heman mejiyê Saddam îdara Iraqê bike. Ev di demekî de ye ku di destûr û makezagona Iraqê de behsê dewleteka federal dike û em herêmeka federal in ji aliyê destûrî de û divê eva mesûliyeta civaka nêvdewletî ye da ku mîna daristan yê bihêz yê lawaz nexwe. Eger ne Ebadî xwe bihêz dibîne û vê gavê mest û serxweş e ji serkeftineka ku bi riya hinek xwefiroşên mîna Lahûr û Pavêl û vala bi dest ve aniye. Niha serxweşê wê ye çiqa em nermî dikîn ew hindî dî dirtir dibe. Em bawer dikîn ew ê qebrê xwe qebrê xwe dikole. Ema her tiştek bi gorî rêkeftinê diçe. Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çi awayî rê bide tu neftê bifiroşî ambargo danî ser me. Divê rêkeftin bê kirinê. Çend para Kurdistanê ye çend para te ye. Tê çi bidî min ku nava axa min re derbas bû. Eva hikûmeta Kurdistanê cidî ye madam civaka nêvdewletî nehişt em serxwebûna xwe bi dest ve bînîn, keremkên werin ana yasa yan makezagon destûra Iraqê piyade bikin li ser destûra Iraqê birêve biçin. Eger hûn nahêlin em dewlet bîn, qe nebe werin vî dîktatorî, vî vî enterî bînin ser erd bila danûstandinê bike. Kek Elî, berî di referenduma serxwebûna Kurdistanê karê dîplomasî ser asta bilind bû ya Herêma Kurdistanê, me hingê jî deng kir. Niha jî, niha jî Nêçîrvan Barzanî seredana Ewropayê dike, Amerîkayê dike, hat ragihandin û yanî şêwirmendê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê jî Mesrûr Barzanî jî alî xwe da ev seredana Munchenê kir. Civînên giring li gel berpirsên bilind yên rêveberiya Donald Trump, kongresmenan, senatoran Amerîkî ev civiya Xaxa Nêçîrvan Barzanî jî Davosê, Munchenê rasthatin kirin lê feydê rasthatinê çi ne gelo? Encama civînan çawan bûn? Em kurmanc dibêjîn reşo bi destê xwe eger ne av yê te bibe. Em bi destê xwe nekarîn tiştekî bikîn. Ne Ewropa qazancê me dike, ne Amerîka û ne kes. Kesê min û destê min o. Divê em bi xwe milet me em xwe bi organîze bikîn, xwe rêk bixîn, xwe çê bikîn, hêza xwe yek bixîn we îla yê av me bibe. Bi rastî yê ku ez fêm dikim xwişka min bê la ez te re bêjim bi guhdarên radyoya Rêya Teze jî bêjim. Fêm kirî ewa nêzî. Nêzî 30 sal ez di siyasetê de me. Ewropa û Amerîka, Rûsya hemû hêzên dinyayê me naxwazin em bibîn tişt. Dixwazin em hêzek bîn hebîn û nebîn. Yanî ku xwastin li şûna wê ku eskerê Rûs were şerê DAIŞ bike yan eskerê Amerîka were şerê DAIŞ bike em şer bikîn. Niha Amerîka dixwaze şerê Îranê bike, hinek çek sîleh mîleh dide me herin Îranê zayîf bikin ku Îran paşe gava vê hinek nermî nîşan da hinek puan îmtiyaz dane Amerîka yê paş li şûna wê ku yanî me bi kar bînin bo lêdana vî û vî û vî. Eva bi rastî jî yanî em wisa dibînin ew naxwazin em hêzek bîn karîger em hêzek bin rolê me hebe û em dewlet bîn em serxwebûn ew serxwebûnê bo me naxwazin federalbûnê jî bi wî awayê ku em dibêjin wekû çawa şayiste û mafê me ye yê wê jî nedin me. Gorî berjewendiyên xwe dixwazin em hebin û em nebin. Yanî nemirî ne jî. Awa fêmkirina min e ji ji helwêstê civaka nêvdewletî. Kek Elî lê. Naxwazin em tune bibin lê naxwazin em bihêz jî bibin. Kek Elî lê pêwendiyên Herêma Kurdistanê û welatên cîhanê bi taybetî Ewropayê di warê ewlekariyê de ay niha çawa ne niha? Ê niha jî niha jî berdewam e hê jî eva şerê cîhaniyê sêyem şerê cîhaniyê sêyem bi rê ve ye. Dixwazin Rojhilata Navîn parve bikin ser ji nû wê dîzayn bikin lê wê çêbikin. Li şûna wê ku eskerê Rûs were kuştin, li şûna wê ku eskerê Amerîka were kuştin, şûna wê ku eskerê Yê me bikarbînin em jî goştê ber devê top û tankên wan in. Em goştê erzan in. Tifeng çi ye? Ma pere çi ye? Ê bidin herin vî şerî bikin. Em şer jî nekin ê berra me bidin. Ma me şerê DAIŞ nekiribû wan DAIŞ berda me. Xelkê Şingalê êrişî ser DAIŞ kiribû. Ew hatin êrişî me kirin. Me rêheka dî nema ji bilî wê ku em şerê DAIŞ bikin. Niha jî me êrişî ser Heşdî Şebî nekiriye. Heşdî Şebî berra me dane. Em mecbûr şerê Heşdî Şebî bikin. Sibê Îranê berra me bidin. Em mecbûr ku şerê Îranê bikin. Tirkiyeyê berra me bidin. Nexwe ma me referandûm kir û em êşandin. Ma li Efrînê jî referandûm hatibû kirinê bo serxwebûna Kurdistanê ku Rûsa jî pişta wan berda, Amerîka jî kirin devê gura da. Û piştî ku Şengal hat rizgarkirin, beşek êzdîn Şengalê vegeriyan cî û warên xwe, lê piştî ku Hejda Şeybî derbazî Şengalê bû, ewna dîsan vegeriyan ser çiyê. Îro tê zanîn 2300 malbetên êzdî ji tirsa terorîstan ser çiyayê Şengalê asê mane û di rewşek kambax de dijîn. Ti dezgeh û saziyên mirovî nikare alîkariya van koçberan bike û hikûmeta Îraqê çareyeke ji rewşa van Kurdên êzdî re nabîne. Dema civîna di hikûmeta Bexdayê re şanda Herêma Kurdistanê behsa rewşa xelkên Şengalê dike û nêrîna te, fikra te, çareserkirina vê pirsê tu çawa dibînî birêz Elî? Nêzî 300,000 xelkê Şingalê niha jî li Duhok û li Hewlêr û derûdorên bajarê Zaxo wan a. Niha jî 300,000 ji xelkê me ji ehlê Şingalê nava kampan, kampên xirab de dijîn. Ne nek bes hikûmeta Iraqê, dewleta Iraqê, belkû civaka nêvdewletî jî, Neteweyên Yekgirtî jî, Amerîka, Ewropa jî bi erkê xwe yê însanî li hemberî wan nasekirin ku hûn bên reportajekê li ser jiyana wan a nava van kûnên naylonî ku di havînê de dereca kêna germiyê digihîje heta pênciyê jî em milet çawa bin wan de îdare dikin, Xwedê alîkarê wan be. Wê derê mixabin pkk Pişkekî Yekêtiyê jî ku bin navê Heyder Şeşo wan bûn milet xapand. Gotin em ê bisekinîn, me rêkeftin kiriye, hikûmeta Iraqê jiyana me xweş ke, gudariya hikûmeta Kurdistanê nekin. Ew jî bi rastî jî hatin agehdarî Kek Mesûd kirin, gotin em naxwazin şer bibe, bajêrê me wêran bûye bila wêrantir nebe. Em ê bi xwe rêkeftinekê gel hikûmeta Iraqê kîn lê mixabin em digel wekû min got digel derewîntirîn hikûmeta dinyayê em rû bi rû ne ku qet sozeke wan axiftineke wan a rast nîne. Miletê me li ewê ku man li Şingarê jî xapandin niha jî di kêmtirîn astên jiyanê li serê çiyayê Şingarê li wê de wekî mîna DAIŞ û bigire xirabtir e jî li encama xapandina ku pkk bi serê wan anî û cemaetên Yekêtî Niştîmanî jî kir li wê derê. Her du be nehiştin milet xwe xilas bike. Birêz Elî, piştî îxanetê 16 Cotmeyê ya firotina Kerkûkê, aloziyên nava YNKê kûrtir xirabtir dibin. Lê gorî nûçeyên piştî name xanima Mam Celal Hêro Îbrahîm Ehmed, cigirê yekem yê Sekreterê Giştî yê YNKê Kosret Resûl re ku di namê de jê xwestibû ku civîna Serokatiya YNKê li dar bixe û roja derbaskirina kongreyê diyar bike, birêz Kosret Resûl bersîvek tund daye û gotiye, We bi hevkariya xwe ya li gel hinek aliyên siyasî karekî şerm. germ kiriye. Nêrîna te eger kongreyê çi bibe, derfeta yektiyê YNKê wê bi hebe gelo yan jî ev ê bibe kongreyeke perçebûna YNKê? Bi rastî jî tiştê ku xanima Mam Celal Hêro Îbrahîm Ehmed dibêje, ew dixwazin kudîtayekê bikin, ew dixwazin darbeyekê bikin li wê derê û mîrasê Mam Celal ji bo xwe, kur, biraza, neviyên xwe bigirin bin dest. Tiştê Kosret dibêje, Kosret dibêje divê Yekêtî wekû partiyeka siyasî mîna berê rêberatiya siyasî bike. Ev şer li ser mîrasê Mam Celal e û em bawer dikîn bi vî awayî eger kongrê bikin Yekêtiyê hilweşê. Aliyê mala mala Mam Celal dixwazin pîlana û hîleyan bikin, têkoşerên dêrîn yên yên kevnên Yekêtiyê derxînin, biqewirînin û bikin destê Lahûr û Pavêl û Ala û Bêgerd û ev ê malbata xwe de dixwazin partiyeke malbatî çêkin. Yê ku min fêm kiriye Hêro xanim dixwaze Yekêtî Nîştîmanî biçûk bibe. Dibêje perê me heye, îmkanê me hene ema bila kevlek hebe bin navê Yekêtî Nîştîmanî a me du nûner şandin parleman me neşandin em rûnên rehet perê xwe bixwin em îstiraheta xwe bikîn. Êdî em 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 berxwedana siyasî eva mejiyê hêro ewqas e zêdetir nîne. Lewma jî roj bi roj tengasiyên mezintir di nava Yekêtî Nîştîmanî de derbas bûn û ez bawer dikim kongra wan a nakokiyên wan a zêdetir bikin nekare çareser bike. Lê bawerî xelkê li vana maye Yekîtiya Nîştîmanî Kurdistanê. Wellahî yanî nava cehdê de ku em evê hilbijartinên vê carê nîşan bide ka milet bawerî bi wan heye yan ne nava cehdê de Wan jî pere û îmkanê wan hene gelek meaşê xelkê, jiyana xelkê gelek pere dayne xelkê û xelkê ku bi pere bi xwe ve girê dayne ew ê li gel bin. Çiku me qet jiyanek li Kurdistanê nîne. Vê gavê hemû ekonomî sekiniye, meaşên jiyan û perê xelkê sekiniye. Milet li birçîtiyê digere. Mixabin ew jî sûîstîfade ji vê birçîbûna milet digerin pera didin û Yê bi pera bikarin hê jî dewam bikin. Lê ev pereyê heta kengî diçe? Rojekê bê hikûmeteka sîstematîk bê danînê û pere jiyana xelkê ji destê hêro û pavêl û vana bê derxistin bikeve destê dewletê de. Belê. Pirseke min wiha ye kek Elî, xayînên şanzdî cotmeyê çima nayne dadgehkirin? Ez bawer dikim pirsa han geleka nerehet dike. Ji ber ku kesên din re ku bixwazin xeletî bikin bibe ders. Çima heta niha nehatiye dadgehkirin? Ez ê bo xelkê ron bikim ka sebeb çi ye. Ewelen di dîroka Kurdistanê de yekem jin ku cehşetî kirîbe jina Mam Celal bû. Eva yekem car e di dîroka ku jinên me serbilind bûn. Zilaman cehşetî kiribû, xwefiroşî kiribû. Lê eva yekem jina dîroka Kurdistanê ku cehşetiyê dike, dîrokeka yanî bin navê xwe tomar kir, çû kitêba Guinness. Du, bi rastî jî quwet û îmkanên me Eger bîra we bê ji bo eynî dadgehkirin bo şerê navxweyî çi wana hê jî esker heye, hê jî quwet heye, tu nikarî wana bigirî bînî ber mehkemê ji ber ku quweteka çekdarî di destê wan de ye, Îran û Iraq alîkariya wana dike tu nikarî wana bişînî ber mehkemê. Ev nesaxiya cehşîtiyê ji sala 64ê hetanî vê gavê di nava têkoşana gelê Kurdistanê jiyan dike û berdewam e. Mehmet û Celal Talebanî çûn bigirtana. bidana mehkemê. Birêz Elî, biryara hilbijartina Parlamentoya Iraqê donzdeh meha Gulanê ya vê salê bê encam dan. Kandîtên partiyên siyasî wê bikarin dengê xelkê bi dest bixin li vê dema rewşa xirab ya di warê aborî, siyasî û civakî ya xelkê herêmê û berpirsên hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşniyar dikin partiyên siyasî yên Kurdistanê divê bi yek lîsteyê tev li hilbijartina Parlamentoya Iraqê bibin. Ser vê mijarê partiyên siyasî qet gihîştine konsensûsekê yanî perspektîvên partiyên siyasî di hilbijartina parlamenta Iraqê de çawa dibînin? Hemû Kurd yekdest bin, yekdeng bin, vêca em ê 60 neran bişînin parlamentoya Iraqê, 60 kesa. Eger em hemû yekdest jî bin, 60 jî kêmtir, 50 û çend kesa. Vêca ew 350 kes in. Yanî qet madem Iraqî bi mejiyê piranî û kêmanî Digel demokrasiyê serederiyê dikin, em ê negehêjin hîç rêkeftinekê li gel Yekûdî. Qazanca wê nîne. Lê em dibêjin madem îradeya nêvdewletî heye ku em digel Iraqê bijîn, divê em carê xwe dûr nekin. Heta axir lehzeyê ku rê jî heye em vê jiyana û hiqûqê vî miletî em em têkçûnê bikin û li pê bigerin û bistînin heqê me. Lê ku tu dibêjî em bi rêya demokrasî mafê xwe bistînin, ne demokrasî derdê me îlac dike we ne demokrasiyê mafê me bide we ne Iraq ew dewlet e ku eslen baweriya wan a bi demokrasiyê hebe. Eva nesaxiyek e. Lê me gelek hewl da çendîn civîn me digel partî û aliyên siyasî kirin ku em bibîn yek lîste, mixabin partî û aliyên siyasî xwe jê avêtin. Vê gavê jî. Heqîqet ya ku di nava me de nîqaş tê kirinê, wekû Partî Demokratî Kurdistan em dibêjîn ku em bikarîn hemû miletê xwe qane bikîn, hemû partî aliyên siyasî, em hemû ji prosesa siyasî ya Iraqê vekişînîn. Yanî baykota Iraqê bikîn. Bi vî awayî madem hîç mesûliyetek Iraqê li hemberî Kurdistanê em çima biçin parlemanê wan a? Di vê çarçoveyê de ez dixwazim bêjim sînorê parêzgehê Dehok û Nînowayê 47 Kurdên Êzidî ji bo parlamentariya Iraqê di nava heft lîsteyên de cuda de xwe kirin namzed. Sê hilbijartinên derbasbûyî de Êzidiya herî zêde dengê xwe dane Partî Demokrata Kurdistanê. Lê piştî êrîşa DAIŞ'ê ya ser Şengalê ya Tebaxa 2014 de pêşbînî nayê kirin ku weke berê dengî zêde bikevin sindoqa PDK'ê. Derbarê vê mijarê de nêrînên te çawa in Kek Elî û dengên Êzdiyên herêmê vê çawa parve bin? Çûyîn hatina te heye nawan Êzdiyên herêmê? Em mîna we nabînîn li ser wan propagandeyên mixabin Partî Demokratî Kurdistan hemberî êrîşeka bêînsafî hatiye kirinê em qurbanî ne em kirin zalim û daiş bû dilovan. Yanî em em xistine DAIŞ'ê. Me berxwedan kir, me 1700 şehîd dan heta ku me Şengal rizgar kir. 9000 9000 birîndarê me hene ku me Şengal rizgar kiriye, qurbanî dane û eva miletê Şengalê vê baş baş dizane. Û ez bawer nakim jî deng deng hema bi awayekî giştî milet gazinê wan hene, biçî ne, bêkar in, bê jiyan in. Eva normal e li welatên dinyayê jî milet carna naçe hilbijardinê. Ema dîsa jî yê piraniya pir dengên Êzidiyan ji bo Partî Demokratîk Kurdistan be, ji bo ku di baweriya Êzidiyan de ji Barzanî pê ve Partî Demokratîk Kurdistan pê ve xudaneke rastîn yê Êzidiyan nînin. Yê ku bikaribe qurbanî bide, bergiriyê bike, dîfayê bike bo Êzidiyan Barzanî û Partî Demokratîk Kurdistan. Lewma jî em ewqa reşbîn nîn, em miletê xwe baweriya me heye, geşbîn î, miletê me jî dizane ku me Xiyanetek di vî warî de nehate kirinê, kurtasiyek nehate. Ema quweta min çiqas ema ewqas e quweta min. Niha ez tên şer Ûrisan dikim, Ûris min dişkênin. Ez min xiyanet kiriye. Ûrisa top, tank, atom her tiştê wan heye, min jî kêrik û çeqoka min heye, min tiştek nîne. Ê min bikujin. Ê min xiyanet kiriye, nexêr quweta min ewqas e. Lê min şerê xwe kiriye. Bi mêranî jî. Serokê Partiya Êzdî jî ya Demokrat Heydar Şeşo gotibû wê carê ewana dixwazin Êzdî bi xwe herin Bexdayê û berevaniya xwe bikin. Yanî lîsteyek 16 kesî pêşkêşî Komîsyona Bijartinê kiriye. Îca milet milet vê lîstikê dizane. Heydar Şeşo endamê Serokatiya Yekêtî Nîştîmanî ye. Ewî dest ji yênkê berdabûn. Ana rast nîne. Eva lîstik e. Niha Goran jî ji Yekêtiyê cuda bûye. Lê Goran û Yekêtî mitefîqê hev in. Niha Berhem Saleh jî ji Yekêtiyê cuda bûye. Yekêtî û Berhem Salih mutefîq hevpeymanê hev in. Eva rast nîne ev lîstikana. Heyder Şeşo ji wan cuda bûye ecêbe hevpeymanê wan e hevalê wan e. Pkk, YK, YNK, Goran, Berhem Salih hemû hevpeymanê hev in. Eva ne rast e. Ji bo lîstika kurdîtiyê ew hemû di peymana 16 Oktoberê de ne bo agahdariya we. Hemû yek mîna yek dinêrin. Nexwe Heyder Şeşo bû sebeb ew xelk li serê çiyayê Maçor rêkeftin kir li gel wan got pêşwaziya Heşd Şe'bî kir, alên Heşd Şe'bî bilind kirin. Rewşa Şengalê çawa ne niha? Kî Şengalê ye? Kîjan hêz Şengalê? Rewşa Şengalê niha di destê Heşd Şe'bî de ye. Rola Heyder Şeşo jî tenê çepik lê xistine. Heyder Şeşo hemû ew hêzên ku mane. Bixwazin nexwazin lazim e teîda siyaseta. Têkiliyên wî heye Hejda Şeibî re? Belê belê têkiliyê wan gelek germ in. Hêzên PKK mane wê derê Şengalê Kek Elî? Belê hêza PKK jî li wê derê mane. Hêza PKK li. Ev hêza quweta wan e li Qendîlê. Min nezanî çima ev hêz neçû ne şerê Tirka kir ne jî çû şerê Efrînê bike. Qe neçû şerekî bike. Ew hêz li Qendîlê çi dikir min fêm nekir. Wê hêzê li Şengalê çi dikir min fêm nekir rastî. Berî bûyerên 16 Cotmeyê û ji sala 2014 ve ku DAIŞ'ê dest bi êrîşê xwe bo ser Iraqê kiribû, Rêveberiya Kerkûkê destê Kurdan dabû û hêzên asayîşê û hejmarek ji hêzên pêşmerge li Kerkûkê hebûn û ewleyiya wê parêzgehê diparastin. Lê niha ev herêm vala bûne û kesek tune biparêze. Wê demê tevgera çekdarên DAIŞ'ê der barê Kerkûkê xurt dibe û bi serbestî tên û diçin. Pêşeroja Kerkûkê tu çawa dibînî? Em hemû bi me dilîzin. Amerîka û Ewropa û Ûris hemû bi me dilîzin. DAIŞ mîna çeqûkek, mîna kêrikeka Şivasarya ye, eva Swîsriya. Destikekê wê heye navê DAIŞ e lê devê wê pir in. Devên dewleta hemû tê de heye. Her yekê yek nînoka dibire û yek goştî dibire û yek lubire de û yek meqes e û her yek şo îşekî dike. Yek Coca Cola vedike, deriyê wana vedike. Eva jî deviyên devên hemî va welata devê Îran û Tirk û Rûs û Ereb û Emerîka û hemiya tê de heye. Di pirtûka ku. Hillary Clinton nivîsandiye navê Memûriyeta Mezin di wê derê de behs dike dibêje me me daiş çêkiriye. Lewma jî vê gavê ew hêdî hêdî daiş li cihekî bi quwet dikin. Daiş êrişî vî derî kir, daiş êrişî wê derê kir, daiş çû vî alî, daiş. Wana jî bi rastî jî daiş ji aliyê eskerî lawaz bûye li ji aliyê fikrî hê jî hizra daiş gelek gelek xurt e. Daiş dîsa cihê xwe danin, gundê xwe dan, vegeriyana malê xwe, gundê xwe, Iraqê, Sûriyê, eger pêwîst dibe wê dîsa rabin. Ew ê nerabin, yê wan rakin. Kek Elî derbarê êrîşa Tirkiyê li ser Efrînê tu çi dikarî bêjî? Fikra te armanca Tirkiyê ji êrîşa bo ser Efrînê çi ye gelo? Mirov şaşîtiyê xwe bibîne û zulm û sitema dinyayê jî bibîne. Tirk, eger dewleta kurdan, eger têkoşana kurdan li ser Merîxê jî bibe, li Awusturya jî bibe, li Ustralya jî bibe, Tirkê dijî wê bisekinin. Tirk, ew fobya Kurdistanî li serê wan de heye. Eva canibeke zulm û sitema Tirkan ne îro ye. Di di serdemê Osmaniyan û piştî wê di dewleta Tirka de li Seferberlik, li Dêrsim, li Geliyê Zîlan, li ewê hebûye. We hûn ezîzên me ku ketine Gurcîstan, ketine Rûsyê, hemû jî ne encamê zulm û sitema Tirka hûn ketin wî alî. Qetlîama Ermeniya li bîra me ye, seferberlika Kurdan, koçbarkirina Kurdan ji ji cihê Kurdistanê bo bo nava Anatolyayê eva bîra me têtin. Ewa zulmeke gileyî û gazina me ji wan nîne. Lê bi rastî jî pkk dikarîbû rewşa Rojavayê Kurdistanê bi awayekê dî bike. Yanî me gelek hewl da Me got bila hêza ku li Rojavayê Kurdistanê ye bila slogan û dirûşm û alên pkk bilind neke. Bêje em hêzeke Rojavayî ne xilas û çiqe eleqeta me û pkk ne. Bila hûn tê de bin. Lê bila ne bi sloganê we be. Da Tirk jî di civaka nêvdewletî de li mehaneyek negerin bêjin aha eva pkk ne, pkk dijminê me ne, pkk terorîst in ê wisa bêjin. Ema li Rojava va hereketeke nû ye. Eva hîç canibek bû. Canibekê dî Ev hemû şer hate kirinê wan digot em dewlet naxwazîn û taliyê jî got em zeîf bûne em ê hêza Bişar Esed bînîn wê ku bo me Efrîn biparêze. Ku hûn muhtacî hêza Bişar Esed in ecêb e hûn muhtacî hêza ENKS û leşkerê Roj nînin. We çima nehişt Kurd bên alîkariya we? Çima we teleb kir mîlîşyayên şebîheyên Bişar Esed bê alîkariya we? Eva şermizariyek bû. Di siyasetê de em em şermizariyeke geleka mezin bo Tirka didin, bo civaka nêvdewletî jî dikin ku em bûne qurbanî. Niha jî Efrîn me rastî berxwedaneka geleka mezin kir. Her çiqas milet fedakariyeke geleka mezin kir lê pkk kurtasiyeke geleka mezin û şaşîtiyeke geleka mezin kir li Efrînê ku bi zorê zordarî xwe ferz kir, avête ser xebat û têkoşana wan e. Nedibû, diviyabû wan Li şûna ku şerê xwe bibin Efrînê wê bihêlin bo gelê Rojava, gelê Rojava fedakar in. Şer birbana Ankara, birbana Îstanbul, ne şer bînin wê dirê. Hemû derê Tirkiyê kirbana agir wê ku Tirk neyên şerê Rojava bikin, mijûlî nava xwe bin. Dema çekdarên DAIŞ êrîşî Kobanê kirin, Erdogan digot tê bîra te hindek maye Kobanê bikeve. Lê li berî wî gotina Erdogan Kurdan taybetî yên Bakurê Kurdistanê hingê nerazîbûnek mezin nîşan dan û gelek xwepêşandan saz kirin. Lê niha êrîşê Efrînê dike çima deng ev qasî ji Kurdan dernakeve kek Elî tu çawa difikirî? Belê ez jî ez jî wekî te difikirim. Eva bo min jî cihê pirsyarê ye. Çima ji bûyîn ku Amerîka îlan kir Quds paytextê Îsraîlê ye, çima hûn derketin xwenîşandana xwe, çima hûn bo Efrînê derneketin xwenîşandana bike? Çi îşê me bi Qudsê ketiye? Ha Quds bo Ereba be yan bo Cûya be, çi ferqa wê heye bo me? Belê, ema çima hûn bo Efrînê dernakevin? Eva nîşan dide ku ew hêza ku şeqam yan cadeya Kurdistanê Bakur dilivlivîne yan pkk hêza xwe ji dest daye ku wê qebûl nake, Yan jî pkk û dewleta Tirka wek yek dimeşin. Şandeke YNKS Washingtonê ye û bi rayedarên Amerîkayê re civiya û mijara sereke ya hevdîtinê jî êrîşa Tirkiyê ya ser Efrînê û pirsa Kurdî li Sûriyeyê bû. Zaniyê YNKS'ê ragihand ku rayedarên Amerîkayê derbasbûna pêşmergeyên Rojava bo nav axa Rojavayê Kurdistanê pêngaveke baş dibîne. Yanî derbasbûna hêzên pêşmergeyên Rojavayê wê çawa be? Walaye çiqas ji destê pkk, ji destê Îranê û ji destê Bişar Esed bê yê nehêlin hêzên roj, leşkerê roj bikeve Rojavayê Kurdistanê. Ew jî ENKS naxwaze bi şerê birakujî û kurdkuştinê de bibe. Nexwe ew dikarin hema milê xwe bidin ber cehdê û biçin. Naxwazin bikevin şerê kurd-kurd. Eva rastiyek e. Êca hemû rêyên dîplomasî dikin. Lê mixabin guhdariya Serok Barzanî nekirin. Dikarîbûn rewşa Rojavayê Ji vê gavê çêtir baye. Neteweyên Yekgirtî biryara agirbestê ya 30 rojî dan temamiya Sûriyeyê û li Efrînê lê Tirkiye guh nade van. Amerîkayê, Fransa jî Almanya jî bang li Tirkiyeyê dikin ku êrîşên xwe li ser Efrînê rawestîne. Lê Tirkiye dibêje ev şerê dijî terorê dike ne dijî xelkên Efrînê. Nava operasyoneke dijî destkeftên Kurdan yek ev ye. Belê. Kurd pkk yanî Tirk jî bi xwe tê bikaranînane ji aliyê Rûsa û ji aliyê Amerîka ve. Lê Tirk qazanca wan heye. Qe qazanca wan nebe ji navbirina hereketa Kurdan û serxwebûna Kurdan e ew serhildana Kurdan e li wê derê. Ema ji aliyê dî weke min got Rojhilata Navîn tê parvekirinê, Tirk dixwazin rêberatiya dinyaya Sunniyan bigirin destê xwe bibin rêberê cîhana Sunnî li hemberî Siûdî Erebiya, li hemberî Misrê, li hemberî van welatana ew xwe bibîne xelîfeyê Osmanî yê Osmaniya nû. Ew wisa xwe dibînin. Û nîşan dide bi vê awayî yê Erdogan serê Tirkiyê li heşekê bide çawa Saddamî serê Iraqê li heşê da ew jî serê wan a li heşê. Hevserokê berê yê PYD'ê Salar Mislîm ser daxwaza dewleta Tirk ji aliyê hêzên Çekyayê ve hat desteserkirin û piştî sê rojan Dadgehê Pragê biryara azadkirina wî derxist. Di vê derbarê de tu çi dibêjî gelo pozîsya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê mijarê de çawa ye tu dizanî Kek Elî? Eva Ewropa di van çend mehên derbasbûyî de karên pirrî şermizarî kirin. Yek ji wan ew bû ku dijî prensîpên demokrasiyê li hemberî Katalonya hêz bi kar anîn, xwe bêdeng jî kirin, gelê Katalonya ji mafê serxwebûnê bêbeş kirin. Du, bêdengiya wan a li hemberî vê şerê ku li dijî Herêma Kurdistanê çêbû eva şermizariyeke geleka mezin bû. Sê, teslîmkirin yan girtina birêz Salih Muslim eva dijî prensîpên demokrasiyê bûn li ser daxwaza Salih Muslim hevwelatiyê Tirkan nîne heta tu daxwaza girtina wan bike. Belê, belê. Eva şermezariyeke gelek gelek mezin bû. Niha em vê reftara Ewropa bi rastî şermezar dikîn. Em dibêjin eger prensîpên we tenê bo propaganda ne yan jî eger bo piyadekirinê ne, ne gelê Kurdistanê ne jî gelê Katalonya tiştekî vajiya prensîpên we, vajiya çarta Neteweyên Yekgirtî nekiribû. Mafê me ye em referandûm bikîn. Ta me tiştek jî nekiribû, me tenê referandûm kiribû. Me got miletê me dixwaze serxwebûnê bike. Berî referendûmê bestê pêşmerge didan, digotin mêrxas in, qehreman in, Serokatiya Herêma Kurdistanê qedr me didan, lê piştî referendûmê. Durûtî, munafiqî û derewînbûna yasayên Ewropayiyan û Neteweyên Yekgirtî diyar dike ku çi lê hat di nava şev û rojekê de we çek didan gerîla û şervanên Efrînê, nava şev û rojekê de serokê wan bû terorîst û we girt. Çi bû Herêma Kurdistanê qehreman bûn we pesina me dida niha em bûne terorîst vê gavê birçîbûna me qebûl dikin lêdana me qebûl dikin her tiştî. Kek Elî, ez zanim mirovekî rastgo yî û analîzê te pir pir pegem dikim. Niha tu bi xwe çawa difikirî gelo Kurdistana çerçovaya Îraqê de divê ev Kurdistan wê çawa be? Tu vê yekê çawa didirxînî û baweriya te heye wekî Herêma Kurdistanê wê serbixwe be? Bêguman me baweriya me bi xebata me heye we rêyeka dî nîne eva hikûmeta Iraqê yê û hikûmetên Iraqê yên berî jî û yên vê gavê jî yên werin jî yê qebûl nekin ke nava çarçova Iraqê de mafê gelê Kurdistanê hebe. Ew me bi bindestiya xwe dixwazin, dixwazin me asîmîle bikin, me tune bikin. Em jî dixwazîn em hebîn. Xebata me yê berdewam be û serxwebûn û azadî pişka gelê Kurdistanê em bêhîvî nînîn. Rabûna me yê bi quwettir û bihêztir be. Bi dawî rewşa nakok wê kengê were bi fikra te? Dawî ew e ku em bibîn du cîranê baş. Em nikarîn yek nava yek milet nava yek welat da bîn, em dikarîn du milet cînarê baş e hev. Hikûmeta Iraqê hazir nîne tiştekî bide me ku ji wan bê. Em jî xwe divê malbat nav mala xwe çêkîn, em xwe bi quwettir bikîn, em ser xeta xwe berdewam bikîn. Eger hemû dinya jî alîkariya hikûmeta Iraqê bike divê em teslîm nebîn. Ji ber ku mafê me hatiye binpêkirin, mafê me ye dewleta me hebe mîna hemû miletên dinyayê. Eger Amerîka, Ewropa, Ûris hemû alîkariya Iraqê bikin wekû sala 75 û 76ê ku Ûris jî alîkariya Sovyetê jî alîkariya Iraqê dikir, Amerîka jî alîkariya Iraqê dikir. Di meha hunguv de bûn me şoreşa xwe dikir. Em ê şoreşa xwe berdewam bikin. Bila me hema qir bikin lê em teslîm nabin. Gelek spas bo beşdariya te bernamaya Civak û Siyaset de Kek Elî. Spas bo we jî spas mandî nebin hûn jî. Û bo westiyana we bo karmend û serkarên Radyoya Riya Taze bo hemû heval û ezîzên me ku guhdariya dengê min kirin û guhdariya Radyoya Riya Taze kirin. Guhdarên ezîz bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê Rê Teze karê xwe îroyîn temam kir. Mêvanê bernameyê siyasetmedar endamê Encûmana Serokatiya Partiya Demokrata Kurdistanê, pdk, berpirsê Lîqa 20 ya Partiya Demokrat ya Kurdistanê Şêxanê Elî Avnî bû. Birêz Elî Avnî ji bajarê Hewlêrê ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turk ye. Hûn jî guhdarên delal ta bernameyeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.